وەزارەتە دەربێ ئەمریکا ڕاگەهاند کو هێنا واشنتن بریارە داوی دەربارەی مانە هێزن ئەمریکی لە ڕۆژاوای کوردستانê nedایە. Di daxuyaniyekê de wezareta derve Amerîka tekez kir ku îdareya Amerîka li ser şêwaz û çawaniya karkirinê li gel qeseda ku hevpeymanên Washington bûn dê cenga dijî Daişê de negihiştine biryara dawî. Ev daxuyaniya wezareta derve Amerîka piştî wê çendetê ku James Jeffrey şandê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê di gutarekê de di rûniştineka Kongresê Amerîkî de ku taybet bû be Rojavayê Kurdistanê got ku ew ê niha li ser erdê têkirin ji bo diyarîkirina siyaseta pêşerojê li deverê. Her di vê derbarê de her du wezaretên gencîn û wezareta derve Amerîka ji aliyê Donald Trump serokê Amerîka ve ferman wan hate kirin ku ew sizayên Amerîkiyên bi ser Tirkiye de hatine sepandin warna rakirin. Di vê derbarê de wezareta gencînê Amerîka ragihand ku ew ê sizayan ku bi ser du wezaretên hikûmeta Tirkiye û sê wezîrên Tirkiye de hatine sepandin ku roja çardehê vê mihê bû wê rakin. Ev daxuyaniyên wezareta derve Amerîka û gencînê Amerîka di demekê de tê ku Donald Trump serokê Amerîka ragihand bû ji bo helgirtina sizayan bi ser Tirkiye de ferman de wezareta gencîne ya derve. Trump di çend rojên borî de berdewam gefa sepandina tûntirîn siza bi ser Tirkiye de dikir li hember êrişa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê û kuştina welatiyên sivîl. Lê Donald Trump di gutarekê de ragihand ku ew ê sizayên kevn jî ku bi ser Tirkiye de hatine sepandin wê rabikin.